Li bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê, rojnamevanekê Kurd li ser destê çekdarina rûnixwandî bi ser Partiya PD de hat eşkencekirin. Duhê li bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê, çekdarina rûnixwandî bi ser Partiya PD ve rojnamevan Ronî Mihemed revandin û piştî eşkenceyê ew ê serbest berdan. Rojnamevan Ronî Mihemed duhê dem ji mêr heştê êvarê dema ku ji rûmalkirina dîdargeheke aştiya gelerî lê kenîseyeke bajarê Dêrikê dihat rastî çarê çekdarên rûnixwandî hat ku ew ê revandin û eşkence kirin û pişt re ew serbest berdan û niha li nexweşxaneya bajarê Dêrikê tê derman kirin. Rojnamevan Ronî Mihemed berî serbest werê berdan wan çekdaran kaxezeke bi cilûbergên wî vekiribûn ku li ser nivîstine me ragihandina yekîtî mîdya navê û me endamên enekesê yên xayîn jî navin. Ez wekum rastiyekî tîmîdya dava ji me re hatibû ji Kenîsa Encîlîya Filaya Mesîhiya. Ez jî çûme encûman saet 6:30 ez buhara derketim em çûne multeqa. Piştî em ji multeqa xilasin ez vegeram ez ê werime malê saet teqrîben 9:30 bû. Ez vegeram di vegerandinê de di şareha berî mala me xaxekî welê teng heye. Ez têra derbas bûm dît şexsek welê bore bar û me hat birim ji borî û sê şexsê dî pîşeya me hatin. Hew me dît derbal pişt vel me da ez ketime erdê hersekî dî jî gihane min. Te nas nekir? Ne min weciha nas nekir tarî bû min weciha nas nekir rastî. Wextê li me dan bes muhawele kir ez weçî xwe bihemînim. Milîngê xwe û destê xwe welê gihanda weçî xwe cel li ser kabûkan min direkizandin. Kenû va şexsa ez nas dikirim berî niha çikû kabûkan têşî. Gelekî li kabûkan bixistin ez ê şandim. Piştî welê ez li me dixistin ber û welê iştegalî jî digotin xeberê nexweş gotin enekesê xayînên wan pîsin û elmam iştegalî dê bav gotin. Kaxezek kirine ber xemîsê me de û gotin hev dikan bazin hê kes nehatî. û ew çûn rabûm jî muhawele kir ez xwe bigihînme malê. Hêdî dî malê xwe xirandim xwe gihanda zilamekî ixtiyar hat welê pîl destda bû. Welê dida min newêrî ser me de werê tirsiha. Min got mam ka kevî cîranê me bila werê bes me bigihînî rabû çû bazî bakirî cîranê me xwedê ez hat camêr hat ez gihandim ji teşfê û Kiryarên girtin û revandin û eşkencekirina rojnamevanan ji alî çekdarên PD ve ne cara yekem e. Godê çarê çileya îsal de kumeke çekdarên rûnixwandî rojnamevan Cengîn Elîko li bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê revandin û ew ê bi boriyên hesin eşkence kirin û tiliya wî jî jê kirin û pişt re avêtin çoleke wî bajarî. Ji bilî eşkencê gelekê caran rojnamevan û peyamnêrên kenalên Kurdî ji aliyê çekdarên PD ve hatine girtin. Her wiha di demê ku ragihandina rejimê û alîgirên wê bi serbestî li navçeyên Rojavayê Kurdistanê raportan amade dikin û rûmal dikin. Rêveberiya PD kenal û alavên ragihandinê yên Kurdî qedexe dike.